و بە دەستی کەسانی پسپۆڕ و دڵسۆز جێبەجێ بکرێت. بەڵێ بەم شێوەیە پڕۆژە لە کاڤین پێگیری سەرکەوتن. Evrû hêzên YBŞ'ê hemû baregehên xwe li nava Şingalê çol dikin. Her evrûke Komîteya Bilind a Rûbirûbûna Koronayê li Herêma Kurdistanê biryarê li ser proseya xwendinê dide. Neteweyên Yekbûyî radigihînin bo rûbirûbûna vîrusê koronayê di sala 2021 an cîhanê pêwîstî bi 35 milyar dolaran heye. Seda çila xelkê cîhanê pêwîstî bi xwarin û vexwarinên lezgîn dibe. Parlamenta Îranê projeya yasa rûbirûbûna dûrpêçên Amerîka li ser Îranê pesend kir. Rojbaşejan Îman derbas digel heweye. Evrokiya hêzên YBŞ'ê hemû baregehên tê de bûn li Şingalê çol dikin. Nûçegihanê Kurdistan 24 li Şingalê got, Evroke dawî muhleta çolkirina baregahên hêz û grûpên çekdar e li nava Şingalê. Hêzên YBŞ'ê yên ser bi PKK'ê dest bi valakirina baregehên tê de bûn dike. Nûçegihanê Kurdistan 24 li Şingalê got jî, Fermandeya operasyonên Neynewa bi hêz û alavên serbazî, zirîpûş û debabeyan gihiştine nava Şingalê. Çar lîwayên polîsên federal li senterê bajar, hemû nahiyeyên bi ser Şingalê bi cih bûne. Biryara fewcayek artêşa Iraqê jî li navçeyên di navbera Şilû heya Eyn Şebabîk biparêzin. Fewca du jî navçeyên di navbera Şilû heya Herdan diparêzin. Hêjan li ser cêbecekirina vê biryarê û rewşa Şingalê bi giştî ji Mahir Şingalî dipirsim li nava Şingalê. Mahir hêzên YPJ'ê dest bi valakirina wan baregehên mayî yên xwe kiriye bi giştî dixwazim bizanin hêzên YPJ'ê çend baregeh li Şingalê hene heta ev çend roj e tenê mijûlî valakirina wan be. Ew qas zêde ne gelo? Îman bêguman piştî ku rêkeftin hatiye îmzakirin di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê de ser çendîn xala hatibûne rêkeftin. Yek ji wan jî ku pêdiviya ew kesên ku çek li dest de jî bilî ku supayên Iraqê, polîsên federal ku di nava senterê bajarê Şingal de nemîn. Ez niha dibixwe di nava senterê bajarê Şingalê de me. Her ji duhî de Hemû baregehên YPJ'ê ji aliyê polîsên federal ve hatine valakirin. Tu baregeh bi tenê yek baregeh di nava senterê bajarê Şingalê de maye. Ew jî rêveberiya polîsên Şingalê ye. Ji ber ku danûstandinên her ji sibhê de di navbera Supayê Iraqê dîsan jî di navbera serkirdeyên YPJ'ê Serkirdeyên YPJ'ê ew e ku ev baregeh hemû bêne valakirin. Niha jî li vir de Firqeya Panza ya ya Supayê Iraqê niha li vir de Firqeya Panza ya Supayê Iraqê gehiştiye. Dîsan jî cêgirê fermandê cêgirê fermandê operasyonên hevbeş yên Iraqê Ebdulemîr Şemerî li senterê bajarê Şingalê de kombûn digel Serkirdeyên YPJ'ê de encam da da ku baregehên mayî jî hemû vala kin. Danûstandin ew bû ku yanî pêdiviya îro hemû vala bibin. Niha jî rêveberê polîsên qeza Şingalê li vê derê dîsan jî Supayê Iraqê Firqeya 15 Qayîdê Firqeya 15 dîsan jî hemû ew baregehan ku pêdiviya îro hemû bêne valakirin. Hêdî hêdî rewşa Şingal baştir dibe. Serê ku PKK dixwest ku PKK dixwest ku Ê xwepêşandana encam bide. Lê niha jî rewş bi Şingal bi giştî ya baş e. Ez dixwazim ku behsa xaleke dija gerem bikim. Supayê Iraqê ji Şilo hetanî Eyn Şebabî foca yek wê bikeve destê wan de. Dîsan jî ji Şilo hetanî Herdan foca duwê ya Supayê Iraqê bikeve destê wan de. Niha jî li senterê bajar Senliber dergehê. Polîsên Şingal em bêjin ku polîsên federal kombûn hate encamdan. Serreyî ku hindek xalên nerazîbûn ji aliyê her du aliyan ve hebû lê hêlê hêdî rewş Şingalê baştir be tenê yek barega maye ke neketiye destên bêjin supayên Iraqê de jî cêgirê operasyonên hevbeş ku kombûn digel wan encam da, daxwaz ji wan kir ku hetanî îro heta demjimêr 12 şev pêtiviye tu baregayên wan di nava senterê bajarê Şengal de nemînin. Dîsan jî çênabe ku tu alayên ji bilî ala Iraqê di nava senterê bajarê Şengalê de bêne bilênkirin. Hêdî hêdî yanî ev qonaxa cêbecîkirinê ya ku rêkeftin ku li ser hatiye kirin kevte warê cêbecîkirine supayekî gelekî mezin Li derdorê Şingal hatiye belavkirin. Dîsan jî nava senterê bajarê Şingal de hemû zalgehên wan ku ala li wan hatine xwarê. Ew jî ku ev e bidaya ku bikeve warê cibelcikirine. Li senterê bajarê Şingalê de jimareke mezin ji baregayên YPJ'ê em bêjin hebû lê ew barega hemû hatine çolkirin tenê yek barega maye. Çaverê wê yekê ne ku wan daxwaz ji wan kiribû, Supayê Iraqê daxwaz ji wan kiribû ku ew baragayê dijî ku bêne valakirin da ku tu arîşe li senterê bajarê Şingal rû nedin ji ber ku xelk naxwaze îro arîşe di navbera du aliyên serbazî de rû bide, dîsan jî xelk bêta qurbaniya vê yekê. Îman em dixwazim behsa xeleka dijî ya girîng bikim. Piştî ku li senterê bajarê Şingalê ev xal hatine cêbecêkirin û keftine warê cêbecêkirine wê dest bi nahiya Sinûnê jî kirin. Nahiya Sinûnê jî bi guman Baregayên YPJ heyne destê wan deyne bi xwe 18 şebî amade ye çekên xwe yan ku baregayên xwe vala ke û bide Supayê Iraqê her ji duh de berpirsê ku Foca Laliş dîsan jî yan ku berpirsên bilind yên 18 şebî bi wê kêre ne ku rewşa îmnahî li deverê berqerar bibê. Baş e tenê danana alayên YPJ bes e ew çekên di destê wan de çi herwiha nemana wan li Şingalê çi? Derheqê wê mijarê çi rêkeftinek hatiye kirin gelo? Yan jî li ser YPJ'ê hatiye ferzkirin ku ji Şingalê bi temamî derbikevin? Yan ew ê bikevin nava sivîlan? Bi xwe ev bi xwe ev yek ji wan xalên ku hatiye behskirin û gengeşekirin her ji duhî de kombûn di navbera Supayê Iraqê de jî em dîsan jî ku berpirsên YPJ'ê tê encamdan. Pêdiviye ku hemû çekên xwe jî deynin. Dîsan jî YPJ'ê daxwaz kiriye ku Hindek ji hêzê wan bikevine ser supayên Iraqê ve yan ku polîsên federal yan ku bibine 18 şeibî. Lê heta niha jî biryara wê yekê nehatiye ku ew yanî hêzên wan li zinga 700 kes ku tenê yanî esayîşê wan e dixwazin ku esayîş bimîne yanî YPJ wan çi alîşe nîne ku derkevin derve lê wan dixwazin ku esayîş bimîne. Lê niha jî serê saeta bê jî her zanyariyên ku hebin em ê ji we re bînin ser ekranên Kurdistan 24 dizanin. Çi rewş Şingaleka wê berib kêve. Baş e ma her dizanin hemû carê li ser jiyana xelkê ne ala belku çek bi xwe ne ku metirsîne ji xwe xelkê Şingalê bizdiyaye ev şeş sal in ma her Şingalî zanyariyan dide li ser çolkirina baregehên YPJ. Jan beşek ji wîstgehên karabê li Hewlêrê têne nûjenkirin, Rênas Elî werdigirim. Ji Hewlêrê Rênas bi giştî di van çend rojên dawiyê de li hin gerekên Hewlêrê kêmbûna karaba niştîmanî heye yanî min bi xwe jî ev çende hîs kiriye. Bizanim ev kengî hel dibe, wîstgehên têne nûjenkirin dê çi bandorê bikin li ser zêdekirina demjimêrên karabê ji ber ku armanca kabîneya nehem ew e ku 24 demjimêran kareb niştîmanî be. ئیمان وەزارەتی کارەبا لە هەوڵی بەردەوامدایە بۆی بتوانێت هەم وێستگەکان نۆژەن بکات و وێستگەی نوێ دروست بکات و هەمیش بتوانێت و کێشانی کە بۆ کارەبا دروست دەبێت بە تایبەت بار زۆری لەسەر وێستگەکانی کارەبا چارەسەریان بۆ بدۆزرێتەوە. ئێمە ئێستا لە وێستگەی کارەبای باشوورین، یەکێکە لەو وێستگانەی کە لە ماوەی ڕابردوودا چەند محەتەیەکی تێکچوو بوو لە لەو بەشانەی کە لە ناو وێستگەکەدا هەیە، بەشێکی نۆژان کراوەتەوە لە وێستگەکەدا. ئەمە چەند تەقریبی ئەمە پێنجەم وێستگەیە لە هەولێر نۆژەن دەکرێتەوە بۆی بتوانرێت کارەبای بەردەوام بدا بە دەوروبەری. وێستگەکە پێکهاتووە لە چەند feeder ێک و feeder ی تایبەتی هەیە بۆ گەڕەکەکانی دەوروبەری هەولێر و زائیدەن لەگەڵ ئەوەشدا زیاتر لە 180 مێگاواتە ئەم وێستگەیە زیاد لە 21 گەڕەک و شوێنی پیشەسازی و مەنتیقەی سناعی ناوچەی باشووری هەولێری لەسەرە و کۆمەڵێک. گەڕەکی تایبەتتریشی لەسەرە. وێستگەکە بەشێکی پێشتر نۆژەن کراوەتەوە، ئێستاش ئەو بەشەی دیکەی کە مابوو نۆژەن دەکرێتەوە، لە سەرەتای هەفتەی داهاتووە دەست بە کار کارکردنی ئەو بەشەی وێستگەکەش دەکات، بە هەموو کۆی وێستگەکە کە سێ محەتەی تایبەت لەناو وێستگەکەدا هەیە 187 مێگاوات کارەبا دەدات بە ناوچەکانی دیکەی هەولێر لە بەشی باشووری هەولێر. کاک محەمەد کەمال، بەڕێوەبەری و سەرپەرشتیاری وێستگەکان لە وەزارەتی کارەبا لەگەڵ منە. کاک محەمەد ئەگەر بێیتە ئێرە و بپرسم تا ئێستا ئەو وێستگەیە چۆن نۆژەن کراوەتەوە و چەند ئەم وێستگەیە چەند کارەبا دەبەخشێت و ڕێژەی مێگاواتەکان چۆنن؟ بەڵێ. چاککردنەوەی ئەم وێستگەیە یان با بە تەنها بڵێم ئەم گۆڕەرەی کە ئێستا کە ئێمە بەرامبەری ڕاوەستاوین لە تەنیشتی ڕاوەستاوین یەکێکە لەو هەڵمەتەی کە وەزارەتی کارەبا بۆ چاککردنەوە و باشکردنی بە وێستگەکان دەیکات. ئێمە وەکو بەڕێوەبەرایەتی گشتی گواستنەوەی کارەبا هەوڵێکە دەی هەوڵ ئەدەین پێش زستان ئەم کێشانە هەموو چارەسەر بکەین بۆی چونکە زستانە بارزۆریکی زۆرمان دێتە سەر ئەم وێستگا وێستگەی باشووری هەولێرە ئەم ترانسفۆرمەرە بە توانای 63 MVA چاک کراوەتەوە، کۆیلێکی سووتابوو چاک کراوەتەوە و ئێستاکە دادەنرێ. بە شێوەیەکی گشتی ئەم وێستگەیە توانای 160 مێگاوات کارەبا ئەتوانین دابەش بکەین بەسەر بە شێوەیەکی گشتی دابەش بکەین. پێنج وێستگەی تری ناوەندی تەغزیە ئەکا کە وێستگەی 33 کەیڤین یەکێک لەوانە مەخموور یانی شاری مەخموور بە کاملی و هەروا ژیان سیتی ئەوەتا لە تەشکمانە گەڕەکی شادی و پێنج وێستگەی لەو شێوەیە جگە لە 21 feeder بۆ گەڕەکەکان. کاک محەمەد، پێش وەرزی زستان کێشەی وێستگەکان لە پارێزگای هەولێر چارەسەر ئەبێت؟ وێستگەکان بەڵێ، کێشەی وێستگەکان چارەسەر ئەبێ، بەس ئایا ئەمە کێشەی کارەبا چارەسەر ئەکا یان نا، ئەوە مەوزوع بابەتێکی ترە، بەس وەکو وێستگەکان بەڵێ ئێمە یانی جەنابی وەزیر زۆر تەئکید لەو شتە دەکاتەوە، بەڕێوەبەرایەتی گشتی گواستنەوە زۆر تەئکید لەو شتە دەکاتەوە کە ئەبێ پێش زستان هەموو وێستگەکان بە توانای تەواوی خۆیان کار بکەن. تا ئێستا چەند وێستگەتان نۆژەن کردۆتەوە؟ تاوەکو ئێستاکە ئێستا بەرنامە هەیە لە هەولێر 57 وێستگە بخرێتە بواری چاککردنەوە و یا با بڵێم بە شێوەیەکی کردی چاکسازی تێدا بکرێ چونکە مەرج نییە کێشەی ئاوهایان هەبێ بەس بۆ ئەوەی کە تووشی کێشە نەبن دەبێت پێشتر چاکسازی تێدا بکەین سیانەی بکەین ئەوە ئێستا لە هەولێر ئەوە هەیە، لە سلێمانی هەروەها بەرنامە هەیە و ڕەزامەندیشمان لەسەر بودجەکەی دەربڕییە، هەروەها لە دهۆکیش بە هەمان شێوە. کاک محەمەد کەمال سوپاس کە لەگەڵمان بووی. ئیمان، وەزارەتی کارەبا بە جدییەت کار لەسەر نۆژەنکردنەوەی کۆی وێستگانە دەکات کە لە ماوەی ڕابردوودا و لە ساڵانی ڕابردوودا نەیتوانیوە بەهۆی قەیرانی داراییەوە چاکسازی تێدا بکات، ئێستا دەست کراوە بە چاکسازییەکان لە پارێزگای هەولێر و دەست پێکراوە. پارێزگای دهۆک و سلێمانیش ڕەزامەندی لەسەر بودجەکانیان درا و بۆی دەست بە چاکسازی لە وێستگەکاندا بکرێ، ئیدی وردە وردە ڕەوشی کارەبا بەرەو باشتر بچێت و بتوانرێت کاتژمێرەکانی کارەباش زیاتر بکرێت. ڕێناس عەلی. هەڵمەتا پێنج ڕۆژیە ڤاکسینێ زاروکان لە دژی ئێفلیجیە بەردەوامە لە سلێمانیە هاوژین جەمال وەردگرم هاوژین چەند زاروک هاتنە ڤاکسیندان ژبوو کو li ser nexweşiya êflîciya zarokan zal bibin ku ev e çend sal e li Herêma Kurdistanê nîne. Dayik hazir in zarokên xwe vaksîn bikin yan jî çi rêgirî û berbest hene ji ber ku hin caran hin dayik hene naxwazin vê vaksînê ji bo zarokên xwe danin. بەڵێ ماوەی پێنج ڕۆژ حکوومەتی هەرێم یاخود بڵێین وەزارەتی تەندروستی حکوومەتی هەرێمی کوردستان هەڵمەتی کوتانی دژی ئیفلیجی منداڵان ڕاگەیاندووە. من بۆ وەرگرتنی زانیاری زیاتر سەبارەت بەوەی ئایا پارێزگای سلێمانی چی ئەکات بۆ ئەوەی کە ئەم هەڵمەتەش لە پارێزگای سلێمانی بەڕێوە بچێت و ئایا کوێ و کوێ دەگرێتەوە سنووری پارێزگای سلێمانی دەگرێتەوە یاخود نا لەگەڵ بەڕێز دکتۆر ڕزگار عەلی بەڕێوبەری بەڕێوبەرایەتی خۆپاراستنی تەندروستی سلێمانی لەگەڵم دەبێت. دکتۆر ئەم کاتەت باش سوپاس بۆ ئەم دەرفەتە. زانیاریەکان لای ئێوە چی هەیە سەبارەت بۆ هەڵمەتی کوتانی ئیفلیجی دژی نەخۆشی ئیفلیجی منداڵان؟ و ئایا ئەم هەڵمەتە چەند ڕۆژ بەردەوام دەبێت لە پارێزگای سلێمانی و کوێ کوێ دەگرێتەوە؟ سەرەتا بەیانی ئێوە و بینەران و بیسەرانی بەڕێز باش، بە هیوای تەندروستیەکی باش بۆ خۆیان و جگەرگۆشەکانیان. دیارە ئێستا هەڵمەتێکی نیشتیمانی یاخود پێوترێ نیمچە نیشتیمانی، چونکە لە هەموو شارەکانیە، لە هەر پارێزگایەک کۆمەڵێک ناوچە هەڵبژێراوە لەلایەن وەزارەتی تەندروستی عێراقەوانێ و بە هاوکاری ڕێکخراوی.